Êrîşa Tirkiye û komên tundrê dij herêma Efrînê bi sedhezaran gel penaber kir. Welatiyê bi navê Mehe û malbata xwe va jî neçarî derketina ji bajarê xwe bûn. Mehe ji bo mala xwe ya desteser bûye vegerîne dîsa diçe Efrînê. Lê Efrîna ku ew dibîne ne ya berhê ye. Welatiyê Efrînê ku ji ber sedemên ewlehiyê û xeteriya ser malbata xwe ku hîne li Efrînê ne nexwest rûyê wî derkefe û ji kemîreya Dengê Amerîka re axifî. Em gihîştin cem hepsa kevin, cem garajê, dîwar tirka girtî ê dilê min ji Efrînê gêl hatî yanê û xerab û damar yanê bînayê ê malê berrî cem diwarê kawa tîmsalê Kawa, tîmsalê ê wetenî em her likişîn û gî çete. Yanê manzarekî em dibînin kok ne layiqî Efrîn. Efrîn û vê manzarê kok ne şebê hev de. Mehe got ku taybetmendiya vekirî ya civaka Efrînê hatiye guhartin. Lewma ew nikanin bi vehesî jiyan bikin û timî di tengazî û metirsiyê de ne. Her bînayeke yanê ge kok de tine be du mal tê de hene û û ekteriyê bînayê jî di ser nêvî milet re hewnan e. Tu ve hesê xwe nika bibe. Qeçikê te behs bî dike têke hepsê. Qeçikê te nemeşe her der bo. Leno adetê di wan û teqelîdê wan ne wekî ê me ye. Qeçikê me teqrîben mehe nîvî kê bî du ma bî em li Efrînê bîn. Behs bîn. Qeçikê min di hepsê de bîn û şixul jî tune. Yani em çi me got em ê ser tiştê xwe bin, ser mala xwe bin, belkî em karin xwe danqilê bikin, ê na ne wena ye. Welatiyê Efrînê tiştên ku ew bûye şahîdê wan tîne ziman. Mîna desteserkirina mal û milkê gelê Efrînê ku ti alî şênî ji diziyê naparêze û berovajî wê Kî li hember wan bisekine tê îşkencekirin. Meclis mehellî nikanê tu karî bike. Bes îbara ji te re weraqekê çêdike, tu here gundê xwe were û tu derbas kir derbas nekirin nikanê xwe danqê te bike. Bes îbara ji te re weraqê te yazmîş dike û îmze dike. La ekter wela qel. Ê em çûn cem şirta eskerî ver dibin. Em çûn cem gendiya me gelek kir. Ê got ehla û sehla û weraqê we hene me weraqê xwe derxistin. Ê got xelas hûn ê hewşa xwe bibin. Em vegerîn hewşa xwe em kê bibin, bi me re derketin, em çûn li qêpa xistin, derket hevalê Gêndiya derket. Çûn riyê hev de em xerîb man. Piştî çûn riyê hev de me re got, bi min re gotin, got çima bi apê xwe re tê? Min got apê min e. Ê got nabe tu vê re werê. Ê got tu cak de jî tu verê pîşê vê qapî, Em ê nimrê lingî te bikin nûd. Heva min re şexsî yan yanê. Nemaşe tu bi apî xwe re were. Apî te bi xwe were. Û bi apî min re jî gotin, Ku her hewşê xwe bide mirî heta em ji te re bûj dikin. Tevgera çûn û hatinê nav gund û bajarê Efrînê de pir kêm bûye ango tune be, mehe ragihand û dû rewşa çarçiyê domand. Mehellê vekirî 80% hewnan e û jê 20 jî kurd in. Û pir mehel jî ne vekirî. Ê ne vekirî jî yanê destî xwe dîtine ser, divê ê me ne hew ji xwe re bi kirê didin. Bes eman tune. Tu ne xwedanê xwe ye. Tu niha çûyî rêkeke, tu çûyî dîkanê, tu çûyî firnê, tu ne xwedanê xwe ye. Tu nizanî kî çomî ji waqê te ke. Û kê te girt jî îşî weyî dibî î ditine. Mesele gî pere ye. Mehe dûr ewlehiya nav bajêr de dibêje, Komên tundrê li her taxekê navendek wan heye û ji ber sedemên cuda pevçûn nav wan de derdikefin. Lewma welatî dibin qurbanî ku ji ber wê dîsa biryara derketina ji Efrînê standiye. Saet bi saet fîşekekê wan avêtin û fîşek jî bi baniza davên li hevdu dixin, arta qiçikê min gi fîşek davêtin qiçikê min di dagirî xwe çer dikin hemzê me. Yanê yanê tu nête tehmil qiçikê min di dêgirî debazê çû li vê welatî bim. Fîşek li hevdu dixin. Yanê hevdu dikujin me dîn me kuştî dîn e. Wextê li hevdu dixin û hevdu dikujin. Tab gi wana hevdu kuşt yanê gi lê were ê min bêlin ê min jî bikujin. Li Efrînê rûdanên dûr ji ragihandinê diqewimin gelek in ku desteserên herêmê tiştê diqewime ditepsînin. Şêniyê li hundir maye ji tirsa ser jiyana wan newîrin agahiyan parve bikin. Mehe vê yekê tekez dike. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn.